Penaber weke dareke payîzî ye, her rojek dûr ji malbatê derbas dibe, pelek ji wê darê diweşe û bayekî sar di damarên wî de dilivlive. Penaber di kêliyên tenêtiyê de jiyaneke sar û bêcan diqedîne û roj li ber dibine sal dema ku li benda hevdîtina malbata xwe be. Guhdarên Hêvî FM, silav û rêz. Ez Arya Hacî di xelekeke nû de ji bernameya Bihişta Bê Sêv ez ê li gel we bim. Guhdarên hêja, Elî mirovekî penaber e. Rojine gelekî zehmet derbas kirin ta ku gihişte Danîmarkê û di gelek kêliyan de tenêtiyê xwe lê dipêça û bêhna wî diçikand. Û wê di vê xelekê de van kêliyên herî zehmet bi we re parve bike. Di pêşî de silav û rêz ji guhdarên Radyoya Hêvî FM û bi taybetî ji endamên wê re. Yê ku ev derfet ji min re vekirîn de ez êş û janê xwe û ez astengiyên xwe yê ku min bi rê de dîtîn ez ji we re pê bine diyarî. Di pêşî de ez dixwazim xwe bine nasîn. Navê min Elî ye, Elî Beşîr ji bajarê Dêrikê. Temenê min 41 sal e. Karê min min şînî difirot di sûka Dêrkê de. Tebîeta karê min ji min dixwest tim ez rêwî bim ser rêya û ez biçim bajarên mezin ji bo ez şînî û fêkiya bênim Dêrikê bifiroşim. Karê min berdewam bû heta sala pêşî ji şoreşa Sûrî dest pê kir astengî ser varya û metirsî çêbûn ser jiyana min. Min nema karî ez herim Bi karê xwe berdewam bikim. Sala duwê şoreşê gelek astengî û ew çêbûn ji min re û gelek sedem hebûn kirin ku ez bi riya Ewropa bifikirim. Ez herim ser ya ji xwe rêkê bînim. Destpêka meha Şibatê 2014 de berê xwe da Sînorê Tirka Serxetê û ez derbas bûm ji ber berê min kete Ewropa. Piştî ez gihame Danîmark, piştî du meha min îqame stand. Min digot qey nexwe zehmetî xilas im. Min got va min îqame stand wê zûka zarokê min jî ji min re lemşe min çêbê wê zûka werin. Lê ne weka min tesewirand û weka ji min re xweş dikirin ne wilo bû meselet. Piştî salek û çar hêve nûka li zarokên min vîza standin li Stenbolê. Piştî vê zehmetiya hara em Em bên dûka bikin hevdû. Rastî gelekî zehmetî û astengî min ser vê rê dîtin. Yanî zehmetiya xwe ez bêjim tiştê tê re derbas bûyîm dibê çîrokeke herî dirêj. Ez sê meha ez mame bi rê de heta ez gihame Danîmark. Ve salek û nîve ez dûrî zarokê xwe me. Hê zarokê min negihane min. Piştî werin jî em ê nûka jiyaneke nû vir derbas bikin li Ewropa. Em ne ewdîne ser vê jiyanê û ne adetê wa adetê me ne û ne yê me yê wan e. Yanî wekî tî gelek astengî û zehmetî hene em ê tê de derbas bibin heta em bikevin ser bayê Ewropa. Bi rastî xweşî û nexweşiyê Ewropa her du jî hene. Xweşiyê wê welatê demokratî ne û pêşketî ne û perez tê de zehf in. Ratibekî didine her kesê ku bigihê vê dê ratibekî didinê de pê xwe pê xwe yîkê ji wî û zarokê wî re. Mo diçê medresê ziman jî ziman dixwênê dixtorî û diktorî û jîndarî bê pere ye belaş e li vê dirê temîn sihî û şehara ev şehan tê de baş in. Lê bi muqabil eke zehmetiyê wê jî hene. Zehmetiyê wê em adet û teqalîdê we em miletê miletekî şerqî ne û misilman in yanî bi me giran in tiştên we hene gelekî bi me zehmet in û bi me nexweş in. Ev zarokê me jî wê di tê de vê ser vê terbiyetê rabin ser vê cewê wa rabin wê bi ji destê me derkevin. Ewropa tev de xweş e û bajarnên mafê mirova tê de paristî ne û welat ji welat ne xweştir in. Lê bi tim mho dimêne tê de mêvan, mho nabê welat ji mho re. Ewropa ji kî re baş e? Ji wî kesê qutabî bê yê bixwaze xwendina xwe temam bike werê zangoyê Ewropa de bixwînê baş e jê re. Ew kesê ku werê alîkariya aileyê xwe bike û bavê xwe bike û perena ji wan rêkê li vê dê kar bike û pera ji wan rêkê ji wan re jî baş e. Lê ji wa malbatê ku werin tev de werin vê dê rûnin ji welatê xwe biqerin û Ewropa jê re tiçe nabê welat. Çiqa Ewropa xweş e û pere lê zehf in jî lê tim û tim mûtê dimênê xerîb û mû bêriya erdê axa xwe û erdê xwe û welatê xwe dike û ehlê xwe dike û nasê xwe dike. Weke meselek kurmancî heye dibêje Şam şêrîn e lê welat şêrîntir e. Ev salek û çend heyv e ez li Danîmark im. Bi rastî welatekî xweş e û tebîeta wê xweş e û miletê wê miletekî gelekî baş e û xizmetê ji min re dikin û alîkariyê bi min re dikin gor qeweta xwe û texsîrê nakin min re bes bi rastî jî min pê nahesê welatê min hoye ti cara min pê nahesê welatê min hoye min her dem bi xerîbî dihesê û min tenê ye Kesê ehlê min ho dora min ho nebe min ho nevegerê welatê xwe min ho tama xwe ji heyata xwe nake. Ez hêvîdar im jiyaneke xweş miletê me derbas be li Kurdistana Sûriya û ya her sê parçe dî û rojkê em karibin em vegerin welatê xwe bi azadî û bi serfirazî em vegerin welatê xwe de em karibin jiyana xwe tê de derbas bikin. Dawiya vê bernameyê de ez silav û rêz û hurmetê xwe ji heval û dostê xwe re, ji ehlê xwe re û ji malbata xwe ya Dêrikê re û silav ji guhdarên hêja guhdarên radyoya Hêvî FM û silavên germ taybetî ji ji bo Arya ya ku ev derfet dayî min De ez hinek ji êş û canê xwe û xweşî û nexweşiyê xwe yê sê min tê re derbas kirî heta ez gihayim Ewropa ez ji we re bine xuyakirin û hêvîdar im jiyaneke xweş û teze tê de derbas bin û welatê me zûka bikeve di xweşiyê de û em ji vê astengî û vê zehmetiya xilas bin. Silav û rêz.